Jayên herî mezin cotkaran êdî dest bi çandina wan kiriye, îsal bi xêra şitilan wê zebeşiyên Diyarbekirê di meha tirmeyê de bigihîjin hedef jî heye, cotkar dibêjin hedef 6 kiloye. Zebeşê ku yek ji nîşaneya Amedê ye li dinyayê bi nav û deng e. Midûriyeta xurek û çandiniyê beriya 12 salan dest bi alîkariya cotkaran kir ku zebeş baştir bigihînin. Şitle zebeşa li Qaraxê çemê Diclê tê danin û bi zibla kevoka tê avdan. Ji ber vê yekê di dunyayê de zebeşê herî mezin li Diyarbekir tê hilberîn. Zebeşên Diyarbekirê li qeraxa çemê Diclê bi zibilê kevok û şevşevokan tên avdan. O me nedera jî mesela şit çêdibe. O Nîsanê de 26 wê de em başlamışê dikima wê dikin. Îsal bi xêra şitlan, zebeşên belek wê di meha Tirmehê de bigihîn. Cotkar divan salên dawîn de li gor çandiniya nûjen karê zebeş û petîxan dikin. Ki modern tarım hat meydanı, modern tarım jî hem rahatî hem verima wî zêde ye, hem insanê me jî zêde zehmetê nakşînin, verima wî cebeşî jî zêde ye, tama wî cebeşî jî zêde ye. Berê zebeşê Diyarbekir 38 kilo bû, 38 kilo da çûz 43 45 49 en son 55 û en son jî 62 kilo cebeşê Diyarbekir hat mezin bûna xwe. Ama îsal hedefa me jî ser 60 re ye. Hêviya cotkaran ew e ku îsal ber û bereket xweş be û zebeş pereyan bike. Dama zebeşê Diyarbekir gelek xweş e. Pir xweş e. Belê cotkarê wî çan e? Wallah cotkarê wî zehmet em li hevkî zehmetê pêr dixwin sabî em gübre dikin em ev tavuk cîv gübresî çi em didinê em zibil didinê. Ondan sonra wallahi em zehmetê pir dixwin. Ê qawana cebeşa dikin em cala dikin alvêrê bi Xwedê re yê kanî em nezane wê bê em nezanin nayê em tim cala ye. İja sala hebe em xwe pê xwedî dikin sala tune em tî birçî derin malê. Karê helal dikin. Ey karê helal çok şükür karê helal le eziyeta wê jî pir. Li Diyarbekirê her sal di meha îlonê de ji bo zebeşê herî giran û mezin pêşbazî û mihrican tê li darxistin.